romanê de bav hengîn nikare dibin otorîteyê serveyan de bilîte hêrsa xwe hîsên xwe bi otorîteyê li ser jina ava dike de der. Ango li hember bindestiyê mêr jinê wek cê serveriyek nû dibîne ji xwe re. Yani hûn jî wisa difikirin ev wisa bi vê avayî gihîşteme ku em dibînin otorîteya desthilatgariya ser mêrên Kurd, bavên Kurd ev wek desthilatiyeka din digêje jina we jî wisa nirxand kedoyan. Belê dê welat e. Bav dewlet e. Welat diparêze. Dewlet desthilatdarî ye. Kesayetiya bav da jî ev derdikeve pêş. Kesayetiya mêrbûnê da ev derdikeve pêş. Ew astên jor em rî ser jêr dikin, ew ji vedigere em li ser ê xwe jêrtir dikin. Ew bi wî avayî berdewam e. Ji ber wê hûn ew ê jî binêrin, em bêjin welatekî, dewletekî binêrin serî ast bi asthetanî dawiyê da dikeve. Ew kes dibe awayekî deşarz bibe, awayekî verşe. Ê çawa verşe? Ê kesên bin xwere, kesên ku bikaribe xweta wî têda biçe. Ew jî biçe wê zordariya, ev zordariya ku ser destên xwe dîtiye, ew jî vegere biçe mala xwe da û zarokê xwe re an jî jina xwe re wê zordariyê bike. Yani ev bi heve girêdayî ne. Lê dê her daîm diparêze. Wekî xweza ye. Welat e.